سڵاو و ڕەحمەت و بەرەکەتێت خودێ لەسەروە بن. شەوا سێشەمبیێک و گرێت دەتە چارشەمبیێ ji dayîkbûna pêxemberê me ye. Mewlîda we weladeta pêxemberê xwe dê sax keynewe. Em wek neferê ummeta we em şên çi bikeyn? Pêşake her tiştekî jiyannama pêxemberê xwe bixwînewe. Gelek salawat li ser ruha we bexşînin. Evê hez biket mewlûdekî bidetin, bila mewlûdekî biketin. Evê ku hez biket xêrekî bô biket, bila xêrekî biketin. Ev tiştê gelek ciwan in, belê tiştê hemîya baştir ew e ku em jiyana pêxemberê xwe bijîn. Allahümme salli ala Muhammed.